رنگێکی زەرد دەبرقە ژناو کەسکین و دەردۆرێت بێچە چاوێ وەلاتیان جارنان لوی ڕەنگی دمینەک و گەه دەبارە خۆ بکن گەه ji تەمەکە خۆش پێپار نەمینن ji ber vêyekê ku wexta mehên havînê nêzik bûn li gel Kurdistanîyan welatiyên biyanî jî berê xwe didin bajarê Meletî. Bajarê ku bi mişmişên xwe navdar bûye bi vî awayî dikeve nav rengên welat û dilê hemû welatiyan xweş dike. Carnan mirov nikare xwe ji dîwana xeyalekê xilas bike. Her ku mirov xeyal dike, di nav pêlên xeyalan de sis dibe. Çav têne girtin û li binê darekî li hemberî çiyayên Kurdistanê ve dibin. Piştî baranê bêhna axê belav bûye li derdorê. Bi destpêka demsala biharê welatî dest bi rêhevaltiya xwezayê dikin. Kulîlkên daran çawa ku mizgîniya biharê didin her wiha bi dengekî nizm behsa demsala hilbirînê û kar û barên di nava xwezayê de dikin. Bajarê Meletî jî yek ji wan bajarên e ku şêniyên wê di demsalên bihar û havînê de tim di nava xwezayê de ne. Bi gotineke din di baxçeyên xwe yên bê ser û ber de dest bi xwedî derketina darên mişmişan dikin. Darên mişmişan guhdaneke zêde naxwazin ya rastî. Tenê di mehên biharê de carnan avtan hewceyê ji wan re. Di baxçeyên mişmişan de ya herî girîng cihê erd e. Heke darên mişmişan li ciyekî baş neyên çandin, kalîteya fêkiyên wan jî diguhere. Bi taybetî li Meletiyê darên mişmişan divê li qeraxên çiyayan werin çandin. Ji ber ku darên mişmişan ji şiliyê zêde hez nakin. Divê li ser axeke ku av zêde li ser namîne werin çandin. Ji ber vê yekê jî ji bo çandina darên mişmişan cihên herî baş qeraxên çiyayan in. Berî ku mirov dest bi girîngiya mişmişan ya di çand û çandiniya Kurdan de bike, divê mirov hinekê li dîroka darên mişmişan jî binêre. Li gor çavkaniyan dîroka darên mişmişan diçe heta berî 5000 salan. Welatî wî yê esasî jî Asyaya Navîn û Çîn e. Tê texmînkirin ku darên mişmişan berê zayînê di sed sala çaremîn de ji hêla İskenderê mezin ve hatiye anîn û li Mezopotamyayê belav bûye. Bi vî awayî Kurdistan bûye welatê duyemîn yê mişmişan. Piştî wê berê zayînê di sed sala yekemîn de di şerên Roma û Persan de ji hêla bazirganên Ermen ve ber bi Avrupayê ve çûye. Lê ev erdnigarî her tim wek warê mişmişan hatiye pênasekirin. Bi demêra mişmiş bûye parçeyekî welêt û heta bi firotina mişmişan a derveyê welêt, bi demêra dewletên biyanî jî herêma Meletî wekî warê mişmişan dîtine. Şêniyên herêmê ew qasî zêde li vê fêkiyê xwedî derketine ku bi demêra dest bi mihîrîcanên mişmişan kirine.
Di festivalê de hem berhemên ji mişmişê hatine çêkirin hatine pêşandan, hem jî gelek stranbêj bi stranên xwe beşdarî festivalê bûne. Ev darên nazdar ku ji ava zêde acizin, zû bi zû ji sermayê aciz nabin. Di sermaya zivistanê de dikarin heta di binê sifrê de 35 dereceyan jî saxlem bimînin. Her wiha di biharê de kulîlkên wan jî heta di binê sifrê de 1 dereceyê dikarin xwe ragirin. Lêbilê ev nayê wê watê ku ji guherîna avhewaya biharê bandor nabin. Di demsana biharê de wexta ku kulîlkên mişmişkan zîl dibin, carinan hewa zêde sar dibe û seqem dibe. Kulîlkên ku nû zîl dane li ber vê sermayê dişewitin û êdî nabin fêkî. Ji ber vê rewşê carinan welatî di sermaya biharê de agir pê dixin. Bi vî awayî baxçe germ dibe û kulîlk naşewitin. Mişmişên em ilacî gehîne payîzê bakir davijînê qorumaya yani zivistana sermehilînê. Em baredê ise tekrar dikin aynî bakir. Ya gözdaşı dibe, bakır dibe, bodru, bulamaj dibe. Vakti çiçek hem cara du caran çiçek ilacı davjini. Ondan sonra ki yağış pır bu, nütubat bu, ammi ve davjini. Çil ilacı. Leken nabe diyerekte. Ondan sonra işte Dengende temiz dajun hazır dikin. Gübre kendi hem payız hem sonbahar gübresi dikin payızlı davjini. Eki bari yazlık davjini hem hazır dikin. Birin dengende. Ave kendi işte kendi hazır dikin yani pır ne vangi basitaji. Zahmeti kapara. Emek pır fazla. İki emek nakir ilaç nakiri hasılatı ronak. Kendi yani ya boş nadi. Rok dudu Robert inaka tu verime jelini. Her tişki kendi zamanı kendi rahat kavamı kendi rabbi. İcabında bira diçi hafta ki da herkes ki ilacı xwa, gübreyi xwa işte çi gerek hep bikin yani. Li Türkiye û Kurdistanê ji 25 cûre zêdetir darên mişmişan hene. Piraniya wan li herêma Meletî şîn dibin. Ev cûreyên daran her yek ji wan xwedî tam û taybetiyên cuda ne. Piştî ku bihara rengîn di ser darên mişmişan re diçe, êdî dema tovkirina wan tê. Li gor hin cûreyên mişmişan carinan di meha gulanê de jî tên çinîn. Lê bi piranî di destpêka havînê de çinîna wan dest pê dike. Ji ber ku darên mişmişan mezinin, hemû mişmiş di heman wextî nagihîn. Heta dawiya havînên mişmiş sê caran tên çinîn. Cara yekem mişmişên herî li jor yên bi serê darê ve tên çinîn. Roj herî zêde li yên jor dixe û ji ber vêyekê yên bi serê darê zûtir digihîn. Paşê yên di nîvî de tên çinîn û herî dawî jî yên herî li jêr tên çinîn. Bi vî awayî ji destpêka havînê heta dawiyê welatî bê mişmiş namînin. Mê Temmûzê başta mişê dikin. Hene işte gün kurusu dikin. Hene didin İslam'ı. İşte haftaki düzen yani mahke sürmüşün ki işçiliğe geldi. Abi zamanda yani yine işte Robert ya dasta bir kafe. Ya fazla olgunlaştırmışlar ki fazla hamjina ki yani zamanı kendi ya oksatmışlar ki
verime helini. Ve me de içi da o piyanj bistriyanda dike ki tu halas ki. وقتا کو ولاتی دست بچینینه دکن جلکه که لبن داره رادخن کسک آنجی دو کس دچن سر داره و به هزا خواه داره دوشینن. پاشه وان جلکان کم دکن و مشمشان جناوه دردخن. گر مشمشین خوارنه بن پیرا پیرا مشمش دچن بازاران و دیگهن بردست ولاتیان. جبر کو مشمش فیکیه که دمکیه یان دوی دو وقت خود وره خوارن آنجی دوی ورن حش کرن. جبو که افی که زو خراد بن پرانی آوان تین حش کرن. هن مشمش لبر تعوی تین حش کرن و اف شوازا حش کرنه یا هری باشه. لبلی ین که لبر تعوی تین حش کرن زو خراد بن. دا که ولاتی کاربن مشمشان دمک درشتر هلینن ککر دیوکسیته و پوتاسیومه بکارتینن. مشمشین کو لبر تاوی هشبونه رنگ وان قهوهیه لی ین ککرتی هاتنه حشکرن رنگ وان زرکی زلاله پشتی کو مشمش هاتن حشکرن دستین کتکار دندکین وان جناوا وان دردخن و جبو مهین زوستان دهلین فەیدەین مشمشان بژمارتنê naqedin. Berî her tiştî mirov bi rehetî dikare bêje ku ji bo kontrolkirina tansiyonê bigêrtê. Fêkiyeke ew qasî dewlemend e ku di hundirê wê de têra xwe kalsiyum, potasyum, magnezyum û fosfor hene. Bi van vîtamîn û mîneralan laşê mirov tê ser hemdê xwe û hûcreyên me jî tên parastin. Her wiha ji ber ku di hundirê wê de zêde lîf heye, mirovên ku kîloyên wan zêde ne herî pêşî mişmişan dixwin. Li gel gelek feydeyên xwendin jî dihêle ku roviyên mirovan bêhtir bixebitin û mirov ji pençeşêriya roviyan diparêze. Her çi qas bêhtir wekî fêkiyeke were pênasekirin û bêhtir behsa qalikê wê were kirin jî pir feydeyên dendikên wê jî hene. Dendikên temxweş yên mişmişan bêhtir di mehên zivistanê de tên xwarin. Dendikên wan ên teh jî bêhtir di qada hilbirîna dermanan de tên bikaranîn. Di salekê de nêzîkî 350-400 ton dendikên mişmişan tên firotin. Heke fêkiyek ew qasî temxweş be, piraniya şênên herêmê bi vî karê re mijûl bibin û li gelek welatan belav bibin, ev fêkî divê feydeyeke wan a aborî jî hebe li herêmê. Li gor çavkaniyan li meletê 30-35 malbat debara xwe bi mişmişan dikin. Li gel karkerên demkî û kesên difroşin û hin beşên din ên mişmişan bi 100,000 kes debara xwe bi mişmişan dikin. Çawa ku piraniya welêt ji mişmişên herêma meletê sûd werdigirin, welatên biyanî jî feydeyê jê dibînin bi tonan mişmişên meletiyê li welatên biyanî belav dibin. Bi vî awayê ev fêkiya temxweş bûye deriyê debarê ji bo beşek mezin şêniyên meletî û derdora wî. Heke li herêmekê fêkiyek zêde be, ceribandinên temên nû jî zêde dibin. Şêniyên herêmê hunera xwe ya afirandinê nîşandane û gelek tişt ji derxistine holê. Berî her tiştî ava mişmişan hatiye çêkirin.
هەروەها خۆشەڤاوان، باستیق، ڕیچال و چقولاتەیە وان jî hatiye çêkirin. Ji ber bêhna xwe ya newaze, parfûm û kolonyayên wê jî hatine çêkirin. Ev yekî dide xuya kirin ku mişmiş ciyek çiqas taybet digre di jiyana şêniyên herêmê de. Dewlemendiya herêmekê Kurdistanê li cihê belav dibe û dihêlek û gelek welat berê xwe bidin welêt. Bi vê rengê xwe yê zer, bi çermê xwe yê nermik û nazdar, fêkiya mişmiş di nav rengên welat de cihekî girîng digre.